Ev rûke ev li Xezze tête kirin û li Felestînê tête kirin wellahî cihê doxê ye. Hinde car û hinde rapirsî dihêne kirin dî be xwedê 60 sedê û 70 sedê û 80 sedê alem ev rûke pişta wî digirî. Evê Rebbil Alemîn gotî letecîdennehum eşedden nasi edaweten lillezîne amenû el-yewm. Wellahî ev e cihê metirsî herî ji me ji îmana xwe bitirsî. Gelî Xudan îmana. Quds ne meseleka qewmî ye. Qut meseleka ayînê te ve girê daye. Dînê te ve girê daye. Hingî ke Qudsa Rebbil Celle ve Ala ya biriye rêza Mekkeha pîroz, Bismillahirrahmanirrahîm, Wettînî wezzeytûn, we tûrî sînîn, we hazel beledîl emîn. Wettînî wezzeytûn ev e behsê Qudsê ye, mehbetê Încîl lê hatiye xwarê. We tûrî sînîn behsê cî û cihê erdê Tewrat bo Mûsayê hatiye xwarê. We hazel beledîl emîn behsê çi ye? Behsê Mekkeha pîroz e erdê Quran lê hatiye xwarê. Ev her sê erde ezîz in, pîroz in çimku cihê pêxember e. 2000 sala pêxemberê di Benî Îsraîla ji Yeqûbî û heta di mahîkê Îsayî aleyhîsselatu wesselam lê bû. Îzen ev e êk qeziyeka îslamî ye bi îmana te ve girêdaye. Ya du, qeziyeka te ya îslamî bi xwe ye. Sala dehê nivêja ferz bî, sê sala bisulmana li Mekkehê be xwe daye Qudsê qîbla bisulmana bû. Wextê bisulman çûne Medînê, salek 16 heyva yanî salek û çar heyva. Nûke jî hişta mizgefta hey dibêjinê Mescid Quba, Mescidil Qîbleteyn. Qîbla me bisulmana bû, çawa tu bo êciz nebî? Te serê xwe yê danayê erdî Subhana Rabbiyel A'la berê te li wê qîblê bû. Şinî Rebbil Alemîn gotê Felenuwelliyenneke qîbleten terdaha şinî Mekkeha pîroza bûye qîbla bisulmana. Ya dî ya siyê gelê Xudan îmana. Ev ew erd e cihê mî'raca pêxemberiye silavêt Xwedê ser bin. Subhanellezî esra bi ebdihî leylen minel mescidil heramî ilel mescidil eqsallezî barekna hewlehu. Wextê pêxember çûye wêrê, Rebbil Alemîn Celle we Ala emaneta vî dînya teslîmî pêxemberî kirî. Pêxemberî silavêt Xwedê ser bin, beramberî 124 hezar pêxemberî pêxemberî îmametiya xwe re kirî. Hemî pêxembera emaneta teslîmî pêxemberî ki silavêt Xwedê ser hîmayeta wê rê bihête kirinê. Hîmayeta wê ev rûke erkekê min û te ye. Emanete ser milê te. Ez çawa çim pişta yekî bigirim? Eşeddun nasi ed. Xwedê ne'let lê kirbin. Ya dî gelî Xudan îmana Pêxember silavêt Xwedê ser bin bêjdin, La teşuddur rihal illa ila thelathi mesacid. Mescidil Heram nivêj sed hezara, we Mescidil Eqsa 500 nivêja, we Mescidil Resûlî sallallahu aleyhi we sellem hezar nivêja. Em civcanê heke canibê îslamî bîn. Ema canibê qewmî gelî birayêt ezîz. Xwedî ji xêra Xwedê re me dîrok diristahî xwend bû. Tu zanî gelî Xudan îmana alem em Kurd miletê Kurd heta dewleta Osmanî li wêrê hukum dikir nêzîkî hal vî qîtayê Xezza evê ev kel ser wê ku binêk de dikir 200 malê Kurd lê bûn. Heta nûke jî mehleka lê navê serkirdekê Kurdî hatiye navkirî navê wî Şucaeddîn Osman el Kurd ye. Heta nûke li wê mehlê nêzîkî 40,000 însana lê dijîn, îhtîmal e 15 heta 20,000 mirovêka Kurd in. Ê heke qeziyeka îslamî ya bi te ve girê daye. Eger qeziyeka qewmî ye jî panê miletê te yê li wê lê. Ya dijî berî bila panê qeziyeka însanî ye. Rebbil Alemîn bêjt wela tekun mîne zalimîn. Innehu la yuflihu zalimûn. Yê pişta zalimî jî bigirît her zalim e. Pêxember silavêt Xwedê ser bin ji dexelet imraetun nare bi hirre. Çimku nehê ne zot dayê wela terekeha sebebî zulma kêtkekê jinkek çû cehnemê. Êrê wallah ez bi axifina xwe piştevaniya bikem ez jî zalim im. Em wisa sehkeynê gelê Xudan îmana. Çawa ez piştevaniya êkî bikem Xwedê ne'let lê kir. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا. Ê Xwedê got bî eşeddun nas eve nebû bisulmana. Xwedê ne'let lê kirbin. Şirk bo Xwedê jî çêkirbît. Erdê bisulmana jî dagir kirbît. Ez nîv çim elemê xwe ev elemê bi xînê. Hezar şehîd te bû dan, tu elemê ciya daniye bi rexve û ser biçe sucdê. Wallahî qîma te nayê ye. Qîma yanî her navekî tu danî. Ya Rabbî tu me şo hesêb nekey. Rabbî tu vî miletî bi îmanê ezîz bikey. Tu bi îslamê ezîz bikey. Tu bi Qur'anê ezîz bikey. Tu bi sucdê ezîz bikey. Tu mirovê salih ezîz bikey. Tu mirovê bêdîn ew mirovê heş miletê xwe neken, dînê xwe neken, qewmê xwe ken. Me got qeziyeka îslamî ye. Qeziyeka qewmî ye çimku Kurdê tu wêrê qeziyeka însanî ye.